Elezîz an Xerpet, bajareke Kurdan ya Mejûyê, li jora Havzayê Rubarê Firatê ye, xwedî dîrokeke 5000 salî ye. Di rojhilatê wê çewlik di Rojavayê Bakur de Erzincan, li Bakurê wê Dêrsim û di başûrê wê jî Amed heye. Kurdên li vê bajarê bi zeravayê Kirmanckî de axivin. Gola herî mezin ya sedê keban ê li vê bajarî ye. Ev sed li ser ava Rubarê Firatê hatiye avakirin. Dîroka vê bajarê di gêje 5000 salan. Bajareke geleke dewlemend, geleke kevnarê ye. Ji bo Kurdan jî cihê wî taybet heye. Ji ber ku bajarê Şex Saîd e ev der. Bi gola xwe geleke navdar, bi dewlemendiya xwe jî geleke tê zanîn. Vê heftê em li bajarê Xerpetê ne. Elezîz berdewamiya bajareke dîrokî ya Harputê ye. Ev bajar wekî pireke di navbera Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de ye. Erdkolanî di sala 1945 de li vê bajarê dest pê kiriye. Li gorî encama van lêkolînan eşkere bûye ku ev bajar bûye şahîdê gelek şaristaniyan. Cihekî sereke ku divê mirov li vê bajarê bibîne kela Harputê ye ku ji dema Urartuyan maye. Her wisa müzexaneya Erkolanî ya Elezîzê, Gola Hezarê, Şikefta Bûzê, bajarê Noqubî, Gola Sedê ya Kebanê, germavên Qereqoçan, navenda sporên berfê ya Hazarbaba û şelaleya Çirçirê hêjayê dîtinî yê li vê bajarê ne. Em li Xerpetê ne, li navçeya Harputê em gera xwe didomînin, li paş min jî mizgefta mezine ye. Jê dibêjin mizgefta ûlû. Di sala 1356 de ev mizgeft di serdema hukûmdariya Arduqiyan de hatiye çêkirin temaşevanên hêja. Hê jî hebûna xwe di parêjê, hê jî wekî dirokekî bêhempa li pêşberî me ye. Niha çiqas hinek bê temirkirin jî hê jî hûn dibînin. Ev mizgeft geleke navdar e, bi çi navdar e? Bi minareya xwe ya xwar navdar e. Dibêjin ev minare xwar e. Dema ku mirov baş lê dine rastî jî xwar e. Piçeke vî aliyê veçûye. Wekî pîsa ku lestê bi navkirin li cîhanê jî geleke navdar e, ev jî bi vî şeklî ye. Ji ber vê jî di nava gel de wekî minareya xwar tê zanîn. Ger hûn bên Xarpûtê hûn dikarin vê minareyê jî nêze bibînin û şahidî dirokeke bêhempa bikin. Li bajarê Xerpetê ji cihê ku divê bibînin ji wan yek jî bêguman keleha Xerpetê. Di sê sala heştemîn de di dema ku Urartuyan li vê bajarê hukûmdariyê kiriye hatiye çêkirin. Hê jî li ser piyayê û hê jî li hember hezkiriyê xwe ye kesê ku dixwaze bibîne berê xwe bidin vê dera. Her wiha wekî keleha şîr jî tê bi nav kirin dibêjin di vê wextê de dema ku keleha hatiye avakiriye şûna avê bikin nava xercawî şîr kirine ji ber ku av vê wextê li vê bajarê tune bûye. Ji vê yekê jî wekî keleha şîr tê bi navkirin di nava gel de û ji bo serdêran jî yekem cihê serdanê ye.
العزیز بریا میراد 3000 سالان هاتیه آواگرن یعنی تمنه وی باجاره نزدیکی 5000 سالانه. اف باجار به گلک تشت خوبه نابداره. لباجار علیزه لنافچه هارپوسنیم همو جهان دیروکی یه لبه باجاره لبه نافچه هاتی برف کرن گر و بخواز سردنا علیزه بکن بر خوبتن هارپوته جبر کو هم تشتین دیروکی لبه درایه هر وهم مالن بخارپوته و گریداجی لکره کامه وان مالان یه هارپوتیه و گلکه تزانین مالین گلکه دیروکینه دوی وقتی دهاتی چکرین هیجی گل تداد دجین و وکی مالین هارپوته جی تبنام گرم خوازن جانا خرپتیان هیم ببن روشا خرپتیان فهم بکن کو خرپتی چاوا دجی بعل من بخبدن به مالی مالا چانده یا خرپت گله که مالا که کوناره شو قاس نو هاتو بچکرین جی لی جانا خرپتیان مرو دما کو که به مالی باش فهم بکه مجو هاکر امت که به مالی کو کی مزنه هات بکر انین روشا خرپتیان شوای جانه چه بکر انینه امه بی استکران امن هندره مال بره خرپوتینه انگو خرپتینه تماشه وانین هیجا مالن بره به تختاتو چکرن و سروانج که تخته بوته بیراوه همو مالن کردان بیرنگ بشخو bir vakta ku atiya vakırın bir şekli atını çekirin ki tahtaya sobe atiya danin o bir şekli hem o malime de ezbarım heviye dibin ve sedir de cilheye o sarı şabek o saatiye بدست جنان کلی بی باجره درجین یک هاتی نقش کرن و رنگ یک دایه و ماله دوی وقتی ده زارو کنده کرن و دره و ده حواندن دفرات کرن خو لور جنانی خود خوارن و وان سیدیران جی میوان کود آتسن کسی کلی درجیان رود نشتن و دم خود باس کرن
Xwarinên vê bajarî ya navdar gömme, şorba dewî, kifta kutilkî, böreka beleqazî, berxika li tendûrê û geleke têzanîne. Ger rêya bajarê ket divê wan xwarinan yek tem bikin. Wekî gelek bajarên herêmê xwarinên navdar yê xerpêtî jî heye ji wan niha du sê xwarin li hemberî me lê gelek xwarin ew qas zêde ku mirov nikare bîn ser sifra wê ji ber vê me duhev xwarin pejran me hem wê bidin nasîn. Ev dibêjin goştê pez ku di tendûr da tê çêkirin kuzu tandır Tirkî dibêjin lê ev goşt di tendûr da tê çêkirin û cihê nerme yê pez e. Pêşê dikêrînin dura dikin hundirê tendûr di nava ava buharê de geleke tamakê xweş dikire û tê ser sifrê me xerpêtî jî geleke navdar ev xwarin. Ev jî em dibêjin ku Tirk ku gelek bajaran me anî bi serekirînê we li xerpêtê tê çêkirin lê cudatiya ew e ku piçeke biçûk e û hem li derva wî goşt heye di nava danî wî de hûn jî di hundirê wî de goşt heye pîvaz û gelekê goşt dikin hundirê wê honin piçûk dikin û dikêrînin û tê ser sifrê me bi vî awayê geleke tamakê goşt û xweş jê tê. Her wiha geleke mezê wî jî hene ev bi mas tê çêkirin û piçeke xwarinên vê de re dixin nav û vî tamekê digire mezê bi vî şeklê hene û seredeyeke geleke rengîn li hemberî me ye. Niha me her remezanê kişandina xwarin geleke zehmet e li vê bajarê lê van xwarinan gerûn bên û dikarin li her derê bibînin ji ber ku xwarina navdar yê vê herêmê ji wan yek e. Ger mirov biçe xerpetê û gola herî mezin ya herêmê nebîne şermeke giran e. Piştê dîtina kuçeyên dîrokiya xerpetê me berê xwe da gola hezarê. Yek ji gola herî mezin ya Tirkiye û Kurdistanê ye. Lê ji gola wanê ferqa wê ev e ku avek wî yê zelal û cemet heye. Laliyekî şin, laliyekî jî şênayeke heja. Em behsa gola hezarê dikin. Girêdayê xerpetê ev der û gola navdar ya herêmê ye. Duyemîn gola mezin ya Tirkiye û ya mezin ya Kurdistanê ye ev der girêdayê xerpetê ye û li ser ya Amedê cih digire. Dema havîn dibe vê dera mirov cih nabîne kur lê rûne. Ji ber ku gelek kes berê xwe dide vê dera û divê ava xweş reş aşinê dike. Ger riya we bi xerpetê ket biya me bên vê dera hem divê ava xweş te aşinê bikin û xwezayekê hêja ji nêze bibînin. Mirov vê hezarê nekeve nava ava hezarê jî ev kemasiyek bû biyame niha em jî ketin vê ava zelal û em hineke navê de digerin. Dema hûn dikevin avê piştek av cemî diye lê piştekê wext derbas dibe hinek germ dibe ew av.
Dema serdam betlane bile ve dera gele kes keven av azelal u dna ve aveda aşne dike serdam havim betaybet le dera cih namine jber ku aveke gele ke xoşe aveke zelale u jbo serderan cihe taybete meju hakir amçeke mügambenlerin gelo brastiji au khas cemede av angom rovd kare bike ve aşne bike meneke nege xukirna ave na aveke gele ke xoşe jbo aşneji ciheke geleke hejayı vedera gola hazdarıya gridای خرپتی پچکش خرپتی دوره لیج بو سردیران ciheke geleke hejayı dama betlane be herkes bere xuda vedera u havi metaybet evakt gelekes kene ve nav ve abazelal taybet mucibin ve aveda aşnebik. Ev navçıya kunpaş mı dibinin navçıya xerpeti madene. Ev navçı diroka geleke kevnane de gelirse hazar salan. Bi dewlemendiya xoya xwezayî bi dewlemendiya xoya bin erdê geleke xweş xuya dike. Dewlemendiya bin erdê geleke wextê de geleke san gihan diye vedera. Debara gelê vedera bi dewlemendiya bin erdê pekti û gelek maden ji bin erdê derdkeve. Xerpetî jîn debara xwe bi vê navçeyekê temaşevanê hêja. Geleke navçeyekê kevnare her wiha xwezaya wî jî geleke dewlemend e. Lekeleka wî çem dervast be û li ser girekê hatiye avakirin. Ma jî li bin vê girê ye. Gero bixwazin biçin xerpetê û ji Amedê biçin hûn ê rastê vê navçeyê bin û biyan me piçeke bêhna xwe bidin li vê dira û vê xwezayê jî nebibînin. Xerpet bajareke ku tê de Kurdî, di milî û Tirkî tê de axaftine.
divê bajarê Kurd û Türk jiyan dike. Lê hindek Kurd û Türk Alewî ne, hindek jî Sunnî ne. Hejmareke zêde gelê vê bajarê Kirmanc e û bi zeravayê di milî de axivin. Em li navenda bajarê Xerpêtênê sûka herî tê zanîn, caddeya herî tê zanîn vê derê jêr dibêjin caddeya Gazî. Nêzîkî 400 ango 500 hezar kes li vê bajarê dijîn. Ev der navenda wî û çarşevê herî tê zanîn vê derê jêr dibêjin Gazî û gelekî kes serdana vê derê dike li vê derê gav digire. Her wiha Kurd, Kurmanc, Ereb û Zaza gelekî kes li vê bajarê bêhevdûra dijîn. Hejmareke zêde ya Zazayan li vê derê ji ber ku cîranê wî Dersîmê. Dersîmê geleke Zaza berê xwe bin vê dera û li vê derê dijîn ji ber vê yekê jî hejmareke zêde ye. Sûkaviya herî tê zanîn, caddeya herî tê zanîn vê derê ye. Gerûn bên Xerpêtê û nê li vê de rêbigirin. Em navenda Xerpêtê li çarşiya sergirtiya Xerpêtîne ev de çarşiya herî navdarê û çarşiyekê gelekê kevne. Danûstandinê hemû Xerpêtiyan li vê dera tê kirin û gelekê tê zanîn vî çarşî ji bo turistan jî cihê serdanê ye. Hûn dikarin her tiştî li vê dera bibînin, çi bixwazin, çi xwarinê navdarê Xerpêtê hebe li vê çarşî hûn dikarin peyda bikin. Bajareke ku 1000 salan e ji bo Kurdan bûye war xerpet. Serhedana Şêx Seyd ê Palwî li vê bajarê de spêkiriye ku ew bi xwe ji vê bajarê ye. Heta niha jî gelek hunermend, siyasetmedar ji vê bajarê derketine. Her wisa bo Kurdan her tim bûye kaniya şoreşgeran. Bajarekî bi rastî jî hemmareng e û pêdivî bi geryaneke ziravî û naskirinî heye. Wek hemû bajarên Kurdan bêguman Xerpêt jî hêjayê dîtinê ye.